Slav biner neja. Carektin em bi bernameya Dîroka Kurdistanê li pêşverî wenin. Ji niha û pêve ez ê vê bernameyê pêşkêş bikim. Hêvîdarim ku em bi hev re demên sûdwar derbas bikin. Di bernameyên xwe yên beriya niha de ji serdema gotiyan beriya Zaynebsî hezarê bigire heta 1170 ango İmparatoriya Eyûbiyan em pêda ketibûn. Bînerên hêja em giring dibînin ku di van sed salên dîrokê de hinekî behsa jiyan û serpêhatiyên navdar û jevanên Kurd jî bikin. Lê bixabin hin ji wan hene ku tenê wekî nav tên nasîn û derbarê wan de agahiyên berfira tunenin. Lêbelê hin ji wan jî di encama lêkolînên xwe de em digihêjin hin agahiyan. Di vê beşa bernameya xwe de jî em ê li ser Behlûlê Mahî rawestin. Belê temaşavan hêja ka em bi hev re binêrin bê Behlûlê Mahî kî ye? Behlûlê Mahî yan jî Behlûlê Medî ji Hemedanê ye. Hemedana îro paytexta Medan Ekbatan e. Navê Behlûl ê rastîn Emer e û navê bavê wî jî Leheb e. Di nava gelê herêmê de ji wî re Emerê Leheb dihat gotin. Behlûl nasnavê wî ye. Her wiha wek Behlûlê dîn, Behlûlê dane û Behlûlê dîwane û Behlûlê danande jî tê nasîn. Çima bi van navan tê nasîn em ê vebêjin lê em berdewam bikin. Behlûl kesekî zana û helbestvanekî Kurd e û wek damezrînerê rêbaza baweriya yarasaniya tê qebûl kirin. Di sed sala heftan de li Loristanê li herêma Maîlkûfeyê ji dayîk bûye. Di temenê 8 saliya xwe de diçe medreseya Maîlkûfeyê. Dest bi xwendin û perwerdeya xwe dike. Di temenekî biçûk de rêbaza yarî ya yekemîn li Hewremanê dadmezirîne. Loma wek damezrînerê baweriya yarasanî tê pejirandin. Tê gotin ku Behlûl ji bo xwendin û perwerdeya xwe ji Loristanê derbasî Bexdayê dibe. û li wir di medreseya Caferê Sadiq de dest bi xwendinê dike û bi serkeftî diqedîne. Hin derdor dibêjin ku medreseya Caferê Sadiq ne li Bexdayê li Medîneyê. Belê aliyê xwe rast heye. Lê di encama lêkolînan de ev jî derdikeve holê. Di sala 705 de Ebu Abbas bi navê xwe yê din Sefah dawî li xanedaniya Emewiyan tîne û dibe yekemîn xalîfeyê Abbasiyan. Lê kesekî gelekî xedar e ku jê re dibêjin Sefah. Sefah di erebî de tê wateya xwînrij. Sefah dema desthilatê Caferê Sadiq li Medîneyê digire û wî tîne Iraqê. û wî demekê li Iraqê digire. Em dikarin vê wekî sürgûniyekê jî pênase bikin. Di encamê de ev jî dide xuyakirin ku hatina Caferê Sadiq ya Bexdayê bi vî awayî bûye. Werhasil piştî perwerdeya li Bexdayê Behlûl vediger Kirmanşanê û rêbaza baweriya yaresanî pêş de dibe û belav dike. Lêbelê ji ber rexne û zimanê wî tûş Xelîfeyê Abbasiyan Harûnê Reşîd fermana kuştina wî dide. Harûnê Reşîd di navbera salên 763 û 809 de jiyaye û yek ji Xelîfeyên Abbasiyan e ku di navbera salên 786 û 809 de xelîfetî kiriye. Di serdema Xelîfe Harûn de Abbasiyan di warê aborî, siyasî û polîtikayê de gelekî pêş dikeve. Lê çand û baweriya cuda li herêmê di min serweriya xwe de nedixwest. Ji ber vê bû ku rexneyên Behlûlê Mahî Xelîfeyên Abbasiyan Harûnê Reşîd aciz dikir. Dema Harûnê Reşîd fermana kuştura Behlûl dide, derdora Behlûl jê re dibêje ku xwe li dênîtî dêne. Da ku tu neyê kuştin. Behlûl jî wiha dike û xwe li dênîtî datîne. Axir êdî wekî dînekî tê nasîn. Heta Harûnê Reşîd fermana kuştina xwe şûn de dikişîne. Hin rîvayet jî hene tê gotin ku derdora Harûnê Reşîd seydayekî jê re gotiye Behlûlê Mahî dîne. Nabe ku tu dînekî bikuje. û li ser vê yekê ji aliyê xelîfe ve tê efû kirin. Ji ber vê ye ku dibêjin Behlûlê dîn, Behlûlê dane, Behlûlê dîwane û Behlûlê danande. Lêbelê di rastiya xwe de Behlûl kesekî zana, bawermendekî Kurd e û yek ji avakarê baweriya yarasanî ye. û di heman demê de helbestvanek e. Behlûl li gel helbestên Kurdî gelek helbestê xwe bi Farsî û Erebî jî nivîsiye. Ji ber ku di wê serdemê de Kurdistan di bin serweriya İslamiyetê û dagirkeriya Abbasiyan de bû, hemû berhemên Kurda ji xwe re dikirin mal. Helbestên Behlûl jî gelek ji wan winda bûne. Yên mayî jî bi saya pirtûka serencam hatine parastin û gihîştine roja me.
Serencam navê Pirtûka Pîroz a yarasaniyan e ku di sed sala pazdan de ji aliyê Sultan Saak ve hatiye nivîsandin. Yarasanî bawer dikin ku serencam ji cîhanê re peyama paşîn a Xwedê ye û di goranî de ya resen bi fikra ku ji hêla Xwedê ve hatiye damezrandin dihesibînin. Dîsa li gorî vê pirtûka serencamê Behlûlê Mahî di sala 837 de li herêma Tengegulê koça dawî dikir. Di encamê de Behlûlê Mahî di baweriya yarasanî de cihekî taybet digire û helbestvanekî Kurd e ku bi zaravayê goranî helbest nivîsiye. Behlûlê Mahî di helbestek xwe de wiha balê dikişîne ser mijarê. Dêwaneyê Zahîr, dêwaneyê Zahîr, dana yaranim dêwaneyê Zahîr. Zahîr ew Ebbas keften nebayîr. Recebim Nesîm loremen tayîr. Yani dibêje dîtina min dîtina dînayê. Ji bo yaran ez alimim. Yên min dibîne wekî dînê çolêketî me, lê di rastiyê de ez alim û rêberê yariyanim. Behlûl di helbestek xwe ya din de jî wiha dibêje. Behlûl zatê wan zat yekdan e. Amiyan maçan Behlûl dêwan e. Kîdî dêwan e wey tewer dane bo, merkevene meydan gerdûn rana bo. Di vê du malikên helbesta xwe de jî wiha dibêje. Behlûl tîrêja Xwedê ye. Her çend ku hin kesên bêagah û nexwende û wekî dîn dizanin, kî û kê dîtiye ku dînek ew qas hêja, zana û jîr hespê xwe di qada gerdûnê de bibezîne. Şopîner û temaşevan li xwebûnê. Di her kêliya dîrokê de em rastî mijarên gelekî girîng tên. Ji bo heqîqeta dîroka Kurdistanê bêzanîn em ê çirayekê pêxin, da ku rastî di tarîtiyê de nemîne. Di vê bernameya xwe de jî me xwest rastiya Behlûlê Mahî raxin ber çavan. Belê bînerin hêja. Em gihîştin dawiya vê bernameya xwe. Ji bîr nekin bibin aboneyê kanala me bişopînin û bernameya me bela bikin. Xwe binasin, hebûn û xwebûna xwe biparêzin. Heta bernameyekî din ev dem û hemû demeyên xweş be.